لێ سەرانسەری جیهانێدا هەر وڵاتێکی ناسنامە وڵاتێ خۆ هەیە ژبلی بەشێک ji êzîdiyê şingalê. Dayşîrîn Denعemreke êzîdî ye û awareya xelkê Şingalê ye. Temenê wê jî zîdetir ji 70 salî ye û heta vê gavê wê nasnama welatê xwe nîne. Xwedê hîşka Xwedê me êzîdî dayîne dîmin serê me fermane û Xwedê dîme min rezîlin û dîme min belengazin û em çûne Sûrî. Em kiçikok bûn em çûne Sûrî û em mezin bûn em hatin hewîkên me çê nekirin. Birayê min çû eskeriyê ez ji rezîlî û qijokiya xwe çêkir û ez mam. Deh cara me gotiye dibêjin wela kûnî nîne em çê nakin. û Xwedê tiştekî min nîne. Xwedê em hatîne van kempa ev 6 sala min li virin ne şerîfîkek dayîne min ne tiştekek dayîne min ne. Rakan û Îse jî bi mala xwe ve heman arîşe heyne û ev demeke herdoka jin anîne û heta niha nikarîne girêbestê xwe di hevjîniyê çê bikin û her wisa ji mafê xwe xwendînê jî bêbar bûyne û daxwaza wan ji hikûmetê û hemû rêxerawê nêvdewletiya vî babetî berçav werbigirin. Weka gotî em aîleta me hemû hewiyayekîş me hemûkan nîne û bavê me jî bê hewiya heta hewiya me derînê daxwaziya me ji van minedima heya ji hikûmeta Herêma Kurdistanê heya Iraqê heya ji me re harîkariyeke me bikin hewiyet xwe em karibin çê bikin û ev dima hinciya jî zewicî me ez nikarim eqil zewaca xwe çê bikim û daxwaziya me ji xelkê me Ewropa heya Almanya heya harîkariya me bikin em karibin hewiyet xwe çê bikin. Ava تقریبا سالek bîtire ez zewicî me heta niha min nikariye ez ne hewiyeka xwe çêkim ne zarokê xwe çêkim weka gotî daxwaza me ji hikûmetê heye misadeka me bikin em nikarin çîne şixulekî heta nihanekê em bê hewîne û dirav nîne heta nihanekê em nikarin çîne şixulekî dûr weka yek misada me nake me divê hikûmet misadeka me bike û em çend hemû bê hewîne ailet kamil. Têta zanîn ku gelek ji parlamenterê di Iraqê du nasnama heyne. Li welatê Ewropî nasnama wergirtîne û hatîne bi vî awayî serwerîtiyê li axa Iraqê dikin. Lê mixabin ew bi êş û azarê di belengaza nehesîn û nexema wan gelê wan e. Êzîdiyê Şingalê gelek cara gazinda dikin û dibêjin. Heta vê gavê mal û xaniyê di me ne tapokirîne. Lê arîşa wan ne bi tinê mal û xanîne. Gelek mirov jî wê diheyîn wan nasnama Iraqî nîne û li vî welatî de ji hemû mafê xwe dibe bihirin. Xelefmirat gelê Kurdistan Şêxan